Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de li pêşberî we ne. Ev bernama me ya hanêkê ev ya ev ya li ser eqîdê ye, li ser eqîda Îslamê ye. Di eqîdê de jî em hatibûne mewzûa cinna, me behsa melaîketa kiribû di di wan dersê xwe yî berê de. Me çend heb jî li ser cinna me behs kiribû. Mesela me neqediyabû, mijara me hê li ser wê didomîne. Ji ber wê me li ser wê bisekinin. Mesele ne di heqê cina de zehf tiştê ewk hene. Di nav insana de bela bûne. Dibêjin yanî ku cin yanî ka eceba karin li ser insana hakimiyetê bikin, bi wicûda wa bileyzin, faydê û zerarê bidine wa. Vî şeklê hanekê ewk dikin. Yanî di nav insana de hene heta gelek jê işte diçin ba va insanê ku nivişta çê dikin. Mesele Heta diçine ba keşa meşa, diçine ba kahin mahina. Werhasilî ev jî meseleke di nav insanê me de zehf heye. Îdî dibê hel yumkinu lil cani en yadurra l insan an an ceddi an ceddi Amr bin Şuayb iza fezi'a ahadukum fi'n nevmi felyekul e'udhu bi kelimatillah et-tammati min gadabi ve iqabi ve şerri ibadi ve min hemezati'ş şeyatini ve yahdurun. فإنها لن تضره فكان عبد الله بن عمر يلقنها من بلغ من ولده ومن لم يبلغ منهم كتبها في صك ثم علقها في عنقه. Cin karin yanî mesela yanî ew ew kawaneka heye karin nêzîkî insana bibin. Yanî hin ku ew me dibînin û em wan nabînin, ew ew ke ama nikarin nêzîkî her kesî bibin. Mesela însanê ku xwe bavêjine pey bin hifz û hîmaya Xwedê Teala de hinek dua hene Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem kirine, meriv wan dua ji xwe re bike, meriv bi zikr û îbadetê Xwedê Teala meşgûl bibe, bi wî şeklê hanêkê cin nikarin nêzîkî meriva bibin. Bilxasa ev ya yanî her tişt di kaînatê de di destê Xweda de ye Celle Celaluhu. Bê Xweda kes nikare tiştekî bike. Yanî teserrufatî temamîle teserrufatiya kaînatê di destê Xwedê de ye. Bi qasî ku Xwedê Teala Celle Celaluhu rê bide, izin bide bi wî miqdarî mesele însan, cin, melaîket her kes bi wî miqdarî kare hereket bike. Yanî kaînat kontrola wê nake, hifz û hîmaya wê nake, destê Xweda de ye Celle Celaluhu. Bi vî şeklê hanekê yanî mesele wexta ku mesele însanek wexta ecelê wî nê tu wî ji serê xanîkê jî bavî jî tu wî mesele di serê ciyê mesele lateke bilind de jî tu wî bavî jî tu bi çi şeklî bikî însan namire heta ku Xwedê Teala ecelê wî neyne. Îdî ev cin jî di bin kontrola Xwedê de ne. Bê Xwedê nikarin hereket bikin. Însan jî bê Xwedê nikarin mesele zerarê bidine hev. Zerar û fayde tev di destê Xwedê Teala de ye. Ji ber vê cin heta Xwedê izin nede nikarin. Zaten hedîsa de heye melaîket hinek melaîket hene muhafizê însan in. Însana muhafaze dikin. Ji temamê şer û neqencî û xerabiya wî muhafaze dikin, bekçiyê wî ne, li dora wî nobetê digirin, nikarin kes nêzîkî însan bibe zerarekê bidiyê. Ama wexta Xwedê Teala bixwaze ew mesele Xwedê Teala wa melaîketa ji wa re dibê va teqdîra me heye ku ev tiştê ha bibe, ew melaîket tebî pêşiyê vedikin, ew însan be ya cin be wexta bixwazin zerarê bidin hingî karin bidin. Ya na melaîket dora însan muhafize kirîne, yanî di nobetê de ne wî hîmaye muhafaze dikin û bi wî şeklê hanêkê îdî ji bo ku yanî Xwedê Teala izna xeraba, iznan mesele cinal me nede, zerarê ji bo cin nedine me, gere daîmî em xwe bavêjine bin hifz û hîmaya Xwedê. Em hifz û hîmayê ji Rebbê xwe bixwazin, ji Rebbê kaînatê ne ku em ji rabe ji keşîşa Ji keşa û rabin ji kahina û rabin ji va însanê wekî din ê xerab ê ku mesela niviştê xerab çêdikin û felan. Em ne ku rabin alîkariyê hifz û hîmayê ji wa bixwazin, ew tiştek destê wa de tune ye. Zarar, nef, dar tev di destê Xwedê Teala de ye. Ji ber vê em daîmî Rebbê xwe bînine bîra xwe, em hifz û hîmaye ji Rebbê xwe bixwazin. Wexta Rebbê me iznê nede heft bibe, kî bibe bira bibe, nikarin zerarê bidine meriv. Êdî ji ber vê nakê dibêje Îbnî Umer, Xwedê Teala radîbûna xwe lê ke, dibê mesele ewk din dinivîsan. Mesele ev duak heye, ev dua hanêkê dibê Eûzû bi kelîmatillâhi tammâti wan kelîmê Xwedê ku kêmasî di wan de tine ye, ez xwe bi wan muhafaze dikim min xedebihî ji xedeba Xwedê û we îqabihî ji ezabê Xwedê. We şerrî îbadî ji şerrê îbadê Xwedê, mexlûqê Xwedê. We min hemezati şeyatînî û ji weswesê şeytana. We ey yehdurûn û ez hifza xwe dikim bi Xwedê bi ku şeytan werin tevlî îşê min, îşê min bibin werin yanî bikevine nav heyata min de. Ha însanekî ku viya ji xwe re ew ku bike ya bi erebî ji xwe re bixwîne ya jî bi kurmancî bixwîne ez hifza xwe dikim bi kelîmê Xwedê tam bêkêmayî ji xedaba Xwedê, ji ezabê Xwedê Teala, şerrê îbadê wî, ji wan weswese û xeterê ku davêje qelbê însana û ez hifza xwe dikim ji şeytana ku werin tevlî heyata min bibin. Ev vana zerarê nadin. Îbnî Umer ev ê ku zanibûna, karibûna bixwîne wa dieliman. Digot ji xwe re vê duayê bikin. Ê ku nizanibûna jî, mesele ne di seviya ku ji xwe re bielimin, bixwînin, di kaxeta de dinivîsand ku te dî em bi kurmancî em dibê nivişt. Nivişt yanî nusxe. Yanî nivişt ew ku yanî di kaxetekî de dinivîsand û dipêça û bi wa ve dikir. Çunku yanî ew ka xwendinê tine. Zaten ev eslê ku te dî niviştê meşrû hene, niviştê ne meşrû hene. Niviştê ne meşrû ew tiştê ku cahiliyetê û sihr mihr tê de hene û tiştê ku mesele cahiliyetê berê kin ya ev keşe meşe dikin ya evê ku kahin mahin dikin evê di wan de sihr û tiştê ew hene. Ewana heram in, ji xwe temaîm ji wan re dibêjin ewana heram heram in. Ema ev tiştê ku mesele duake me ayeteke Quranê, hedîske duake Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ku kirî weke vê duaha. Mesele Îbnî Umer te dî sehabe ye, sehabekî meşhûr e, bi ilm û bi teqwayê û bi selahetê meşhûr bûye. Ewî bi xwe bi destê xwe dinivîsand û bi ê zarok bûna, ê ku mesele ne di seviya hînkirinê de bûna bi wa vedikir. Vî şeklê hanêkê meriv xwe ji cinna kare muhafaze bike. İnne di hedîskî de Resulullah gotiye inne hâzihil huşûşe muhtadaretun. Ev mesela tuwalet. Ku em dibê tuwalet, em dibê em dibê qedemgeh, tuwalet ya hesî navê wê çi be ciyê ku meriv diçe tê tarata xwe digire. Ew ya Resulullah gotiye ev der ciyê cin têne vadira. Bilxas ev cinê xerab, cinê te dî cinê misilman naçine ciyê wilo. Cin jî te dî me got misilman hene, kafir hene. Cinê kafir ê xerab ê ku dixwazin zerarê bidine insana diçine ciyê wisa necis. Ya banyo ya, ya jî ciyê tuwaleta, ya ciyê wisa yanî ew ki ciyê necis diçine ciyê wisa. Êdî dibê wexta yek ji we çû tuwaletê bira ewk bike. Bira bêje bira bira bêje eûzû billahî minel xubsî wel xebaîsî. Ez hifza xwe dikim bi Xweda ji şeytanê nêr û mê. Yanî şeytanê nêr û ê mê ez hifza xwe bi Xwedê dikim ji wa. Dî ev tuwalet jî ji ber ku te dî cihê pîs e, bîna wê ew ke filan wekî dî melaîketê ku nobetçî û muhafizê meriv in jî ew melaîket jî li derve dimînin. Ê li wê dirê meriv dimîne bê muhafiz. Ê ji ber wê ji bo ku meriv li wê dirê ev cin min zerarê nedine meriv, ê lazim e meriv vê duayê bike. Wexta ku meriv çû tuwaletê, ê meriv bêje ez hifza xwe dikim bi Xweda, bi Rebbê kaînatê, ji şeytanê nêrûmê. A wexta meriv vî şeklî bike Xwedê Teala meriv şerrê wan diparêze. Îdî wexta meriv va duayê wiha neke, a dibe ku Xwedê meriv ceza bike ji ber ku meriv Xwedê ji bîr bike, va duayê ku pêxemberê me em em elimandin em nekin, dibe xwe meriv Xwedê meriv ceza bike, cana dibe ku di ciyê wisa de şeytan bigihîjine meriv û hinek zererna jî bidine meriv. Di hedîskî dî de dibê kane nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem yuewwidul Hesene vel Huseyne ve yequlu inne ebakuma kane yuewwidu biha İsmaîle ve İshaq eûzu bi kelimatillahit tamme min kulli şeytanin ve hamme ve min kulli eynin lamme. Dibê pêxemberê me Hesen û Huseyn tê Resûlullah zaf hij wan dikir. Tornê û her kes normal ji neviyê xwe pir his dike. Îdî Resûlullah jî ha fitrî jî û ha wekî dî jî ji ber gelek qencî û fazîletê ku di mesela Hesen û Huseyn de hebûn zurriyet û nesla wa de pêxemberê me tebî tev zanibû mesela dîtibû. Ji ber wê Resûlullah zaf hij û hij wan dikir. Îdî pêxemberê me wan daîmî li ser wan ev dua li ser wan dixwend. Jê dibê ruqiye. Ruqiye yanî tiştê ku meriv ser insana dixwîne. Ev dua li ser wan dixwend. Êdî dibê Resûla dibêje bavê we Hezretê Îbrahîm jî yanî li ser Hezretê Îsmaîl û Hezretê Îshaq ev dua dixwend. Ev dua jî ev e dibê ez hifza xwe dikim bi kelîmê Xwedê ê tam wan kelîmê Xwedê wan gotinê Xwedê yê ku tê de nuqsanî tine ez hifza we dikim ji çiqa şeytana. Çiqa şeytanê hene, şeytan ev cinê ku xerab in, zerarê dixwazin bidine insana, cinê kafir ê ku zerarê dixwazin bidine navê wan bi erebî şeytan in. Îdî ez hifza xwe ez hifza we dikim ji şeytana, ji temamê şeytana û temamê van hame hame jî tiştê heşerat. Ev tiştê ku te dî dû bişk û mar û ew ku kêzikê yanî bi jehr û û wekî dî van tiştê ku yanî zerarê didine insana heşerata ez hifza we bi kelîmê Xwedî tam dikim ji van heşerata teva û ji van la van çavê ku te dî bi çavê xerab Ev însanê ku dixwazin bi çava li însana dinêrin ji wan hesedê dibin û zerarê didine însana, çav tedî tedî çav jî heye, çav jî heq e. Hinek însan hene çavê wan hene û gava li însana dimeyzênin yanî çav li wan dikeve zerer digihîje wan heta cana mes însan pê dimirin jî yanî. Yanî çav jî ew jî heq e, ew jî heye. Ha ji wan çavê xerab jî ez hifza we dikim. Êdî pêxemberê me li torinê xwe ku Hezret yanî neviyê xwe yanî Hesen û Huseyn bi vî şeklî dua ji wan re dikir û wan ew dikir. Demekî ev şeytanê xerab ku yanî bixwazin zerarê bidine insana hene li dora insana diçin û tên lê belê qeleke me heye, sûreke me heye, hifz û hîmayeke me heye ew jî hifz û hîmaya Rebbê me ye, ew hifz û hîmaya van dua ye, van ruqiyê îslamî. Evana ne, wexta ku em xwe teslîmî Rebbê xwe bikin û em dua ji Rebbê xwe bixwazin, ew ê me muhafaze bike, em ne hewce, ne muhtac ne me ne ba keşa meşa û pera bidine wa û ya em herine ba va însanê kahin û xerab û sihirbaza û filan û bêvan ya va însanê niviştê bi xerabî çêdikin û û ne teqwa ye, ne iffet e, ne dîn e, ne îman e neûzûbillah. Em yanî em. Ne hewcî wan in ku em herin pey wa bigerin û pera bidine wa û ew bikin. Elhamdulillah Rebbê me li her cî hazir e û Rebbê me yanî her tişt kaînat, alem, hifza her tiştî di destê wî de ye û Erhemurrahimîn e û em yanî daîm dua ji Rebbê xwe bikin, em xwe bavêne bin hifz û hîmaya wî de. Vî şeklê hanê ev daha zêdetir di lehiya me de ye. Ev daha zêdetir di xêra me de ye. Îdî ev şeytan, ev cinê xerab yanî tên tabî ew kene yanî mesela ka eceba te dî dibê cin hinek insan hene cinê wan hene. Cina îstîmal dikin, cina mesela di îşê xwe de dibin û tîn tîn tînin tişta ji wa dielimin. Yanî ev tişt ma rast in. Erê yanî di ayetê de dibêje heye yanî ama cin têne ba kît. Mesela di ayetê de Xwedê Teala dike dibêje hel unebbiukum ala men tenezzeluş şeyatîn. Ez ji we re bêjim ev şeytan têne ba kî. Tenezzelu ala kulli effakin efîm. Şeytan têne ba va insanê derewker, va insanê xerab gunehkar. Yulqûne sem'a we ektheruhum kadîbûn. Goyê xwe didine mesele cin cinna, wa cinê xerab şeytana, goyê xwe didine wa tişna ji wan dielimin. Yanî ev şeytan jî goyê xwe mesela berê beriya ku pêxemberê me were cin diçûne diçûn asîmana ber perê asîmana li melaîketa godarî dikirin. Êdî Xwedê Teala emrê ku dida melaîketa, melaîketa di nav xwe de xeber didan, cina ji goyê xwe didane wan, hinek tişt dielimîn û dihatin hinek sed vir jî bi ser ve dikirin û dihatine ji wan kahina re ji sihirbaza re ew tişt digotin, wa sihirbaza jî bi wî şeklî xelk dixapandin. Dî piştî ku pêxemberê ma hat, Xwedê Teala ew deriyê asîmana li cina girt. Artiq nobeçî danîne ber asîmana, êdî cin nikarin herin godarî bikin. Piştî wênakê êdî cin vir de wir de tişna ku dielimin. Weya xwe te eger carna herin wê tehlîkê bidine ber çavê xwe herin û herin godarî bikin jî ber asîmana. Berhasilî tên ji van kahina re dibêjin ew kahin jî vir min ra bi ser ve dikin. Vî şeklê hanê ji insana re dibêjin. Halbukî ew tiştê ku dibêjin yek rast be sed virin. Îdî ev cin, ev cinê xerab, şeytan têne ba va insanê ku derewker in. Ji xwe yanî ê ku ne derewker bin ji xwe cin naçine ba wa. Insanê ne gunehkar bin, cin cin naçin ev cinê xerab tebî. Tî cinê mumîn hene, cinê salih hene mesele ew ew xarc ew zaten naxwazin zerarê bidine insana ew mesele di Yanî ew kekî wan di zerardayîna insana de tune ye. Çizgiya riya Xwedê ji wan re daniye di wê de dimeşin, misilman in, teqwa ne. Em behsa wan nakin. Îdî ev ê ev ê şeytan ku dixwazin zerarê bidine ba insana, ew jî diçine ba insanê xerab. Ev insanê xerab jî bi wî şeklî tişna ji wa dielimin, tişna jî bi ser ve zêde dikin, ji insana re dibêjin, wan bi wî şeklî xelqê dixapînin, pera ji wan dixwin. Wî şeklî dî lazim e em ne muhtac in weke me berî jî got, em ne muhtac ne hene ba virrek va virrek virrekê ha. Gotinekî rast bêjin sed heb virr jî bi ser ve dikin. Em ne muhtacê wan in û em ne muhtac in ji şeytana jî hêviya bikin û em rabin ji cin û şeytana jî bitirsin. Cin û şeytan tu tesîrekî wan ewkekî wan bê Xwedê Teala tune ye. Ji ber vê nake em ji Rebbê xwe bitirsin. Em va duayê ku pêxemberê me gotî ha Fatiha be, ha Ayetul Kursî, Qul eûzû bi Rabbil Felaq, Qul eûzû bi Rabbin Nas, Sûrê Îxlas, mesela Qul huwallah wesair yanî ayet, dua, Quran felan ev in ji me re hifz û hîmaye. Ê ku me ji cinna jî, ji şeytana, ji xeraba, ji vir û îftîra û filana me muhafaze bike û derdê me derman bike. Ê ku mesele heger tiştine me winda bûbin, hinek insan tiştine we winda dibin, çine ba van van insanê xerab. Ew ti jî vira dixine stûyê hineka de, gotine gurover dibêjin, bi şeklî xelqê dixapînin. Eger tiştine me winda jî bûbin, em ji Rebbê xwe bixwazin, wê Rebbê me ya li me vegerîne ya jî wê bi miqdarê wê nakê di cîkî dî de Xwedê Teala li me vegerîne. Ji ber vê em ji xeyrî Rebbê xwe ne muhtacê kesekî dî ne. Em musulman gerek e em xwe wisa besît nekin, em xwe wilo sivik û ewk nekin, bêeqiliya nekin, em neçin bele sebisebe, bê fayde, em neçin perê xwe nedine xelqê û va însanê virrekî, va însanê xerab, em wan bi malê xwe qelew qelew nekin. Mesele cin eceba Te dî ev jî ew keke. Yanî cin karin bi eqîda însana bileyzin. Yanî ew tesîrekî wan î ku karibin bi eql û zêhnê însana bileyzin û berê însana bidine riya xerab û riya ewkê. Yanî weyaxud şeytan kare eceba bi însan bileyze berê wî mesele bi tesîrekî lê bike wî bêxe riya kufr û dalaletê de. Di vê xusûsê de jî ayet hene. Xwedê Teala di ayetkî de gotiye, Inne îbadî leyse leke aleyhim sultan illa men ittebe'eke minel gawîn. Şeytan wexta ku yanî izin ji Xwedê xwest got ya Rabbî umrê min dirêj bike heta qiyametê umrê min dirêj bike ez Xwedê Teala Celle Celaluhu jî ji bo îmtîhanê rabû umrê şeytan dirêj kir. Heta zemanê ku Xwedê Teala jê re teyîn kirî, umrê şeytan dirêj kirî, wî jî got, got, Ya Rabbî got ez ê va îbadê tê ku te ji bo wan ez lanet li min kiriye, ez ê wan ji riya te yê heq dûr kim, ez ê berê wan bidime xerabî û kufr û dalaletê. Şeytan zan dikir kî kare her tiştî bike. Êdî Xwedê Teala Celle Celaluhu jê re got, got, got ser bi serbestî. Got yan tiştê ji destê te tê bike. Lê belê ez vê pêşî ji te re bêjim, îbadê min î salih ew îbadê min î ku ebdîtiya min qebûl kirine û di riya min de dimeşin, ti hakimiyetekî te, ti tesîrek û selteneteke te li ser wan tune ye. Yanî tu nikarî wan ji riya heq û rast bixapînî wa bidî rêya mesele şaş. Ama ê ku ji min dûr in, ez ne di bîra wa de me, ha insanê wilo xerab, insanê wilo ku ji riya ez mesele min ji bîr kirine, ha insanê wilo dikarî yanî tu dikarî wa bixapînî. Ama insanê salih, insanê qenc ku ez di bîra wa de me, tu nikarî wan bixapînî. Di ayetkî dî de Xwedê Teala wiha dibêje, dibê Xudîl efwe we emr bil urfî we erid anil cahilîn. Dibê daîmî be'terefê bi efwê bigire. Ya rast û qenc ji insana re bêje û î'rad berê xwe ji insanê cahil vegerîne xwe neke hevalê cahila. Insanê xerab bin cahil bin xwe neke hevalê we xwe bi wa re yanî bê xwe neyne seviya wan. Xwe bi wan re bêhurmet neke. Ve imma yenzexenneke mineşşeytani nezğun festeîz bîllahî innehu semî'un elîm. Wexta şeytan tiştin weswesen avîte qelbê te, tiştine xerab, tiştine ku ne di riya mesele qencê de, şeytan tiştin avîtine qelbê te, tê hifza xwe ji Xwedê bixwaze. Bêje Eûzû billahî mineşşeytanirracîm, ez hifza xwe dikim bi Xweda ji wî şeytanê ku Xwedê Teala wî lenet lê kiriye, wî recimandiye. Bi wî şeklî û ew Xwedayê ku her tiştî dizane, ez hifza xwe bi wî dikim ji vî şeytanê recîm. Bi vî şeklê hanêkê yanî wexta ku şeytan tiştê xerab, xetara, weswese, tiştê xerab bavîje qelbê meriv, Xwedê Teala di Quranê de gotiye, bêjin Eûzû billahî mineşşeytanirrecîm. A, bi wî şeklî ew zerara wê, tesîra wê nake, diçe. Xwedê dibê, Innellezîne tteqew îzâ messehum taîfun mineşşeytanî tezekkerû feîzâ hum mubsirûn. Dibê evanê însanê mutteqî ê ku ji Xwedê ditirsin, ê ku helal û heramê Xwedê Teala xwe jê mesele yanî xwe jê muhafeze dikin ji herama û di riya qenciyê de diçin. Evanê însanê wilo wexta ku şeytan tişna davîjne qelbê wan, yanî şeytan nêzîkî wan dibin bi xerabî, Xwedê dikeve bîra wan. Hemen tezekkerû, hemen Xwedê Teala tîne bîra xwe, Xwedê dikeve bîra wan, dibêjin Eûzû billahî mineşşeytanirrecîm û Xwedê Teala wexta ket bîra wan de hemen riya heq û rastiyê Xwedê Teala mesela nîşanî wan dide. Ve îxwanuhum yemuddûnehum fil gayyi thumme lâ yuqsirûn. Tabî îxwanê şeytana, hevalê wan, şeytan daîmî di riya xerabî û neqenciyê de wê xerabî û neqenciyê wan zêde dikin. Tiştê di yanî însanekî ku bû hevalê şeytana, însan bû hevalê xeraba, şeytan çiqas çi wê xerabiya wî zêde dike, riya neqenc mesela ber pê dixe û ti carî şeytan ji ji fî'la xerab ku ji însan re riya xerab nîşan bide ji vêya ji paş ve namîne. Bi vî şeklê hanêkê Xwedê Teala Celle Celaluhu rê nîşanî me daye. Wexta ku şeytan nêzîkî me bibin, riya ku em ji re ji ji destê şeytana xelas bibin çi ye? Rebbê me xweşik ji me re beyan kiriye. Di vê xisûsê de tebî di vê xisûsê de hedîskî dî jî heye. Te dî însanek Yanî şeytan tedî meriv dibê qey şeytan tiştê xerab davêjne qelbê meriv û mesele û yanî weke di wir de bêdengiyek çêdibe. Kî halbukî ne wilo ye. Mesele çawa Xwedê izna şeytan li meriv daye ku mesele wes ji bo îmtîhanê, ji bo Xwedê Teala meriv îmtîhan bike izna şeytan ji meriv daye ku weswesa tiştê nebaş bavêje qelbê meriv. Li di kêleka qelbê însan de hem ciyê şeytan heye ku tişta bavêje guhê qelb, bavêje qelbê meriv, hem jî melaîketek Xwedê Teala li wê dirê ew kiriye, melaîketek jî tiştê daîmî tiştê qenc tîne bîra meriv. Yanî çawa Xwedê izna şeytan daye, Xwedê Teala ji bo ku ew şeytan bê tesîr be Xwedê melaîketek jî li wê dirê xuliqandiye, ew melaîket jî daîmî tiştê rast, tiştê baş, tiştê riya Xwedê, tiştê ku merivê ji riya şeytana bê muhafezekirinê wê jî davêje qelbê qelbê meriv. Ha îdî însanê qenc berê xwe dine wî mesele wî şîretê wî melaîketî li goyê xwe dikin li pey diçin, însanê xerab jî terefê şeytan tercîh dikin, goyê xwe dine gotinê şeytan, guhê xwe ji gotinê wî melaîketê salih û qenc guhê xwe ji gotinê wî digirin. Mesele şeytanê tedî însî jî hene, hevalê xerab yanî. Şeytanî însî ne, însan in ama şeytan in. Şeytan mana wê ev e, yanî ê ku meriv ji riya heq dixînin, meriv dixapînin. Mana şeytan ev e. Îdî ev ê ku meriv dixapînin dibe ku îns jî bin, yanî însan jî bin, dibe ku cin jî bin. Îdî çawa însan in hene hevaltiyê bi xeraba re dikin û goyê xwe ji alima, ji saliha, ji qenca, şîretê qenc goyê xwe digirin, daîm got guhê xwe ji xerabiyê re vedikin. Di wî şeklê hanê hinek însan jî hene, ew melayket ku di guhê qelb de tiştê qenc dibêje goyê xwe ji wî digirin, goyê xwe dine tiştê ku şeytan dibêje. Yanî werhasilî ji bo ku însan di bin tesîra şeytan de tam nemîne temamîle Xwedê meydan ji şeytan re venekiriye, Xwedê Teala însan bê alîkarî û yardim nehiştiye. Xwedê Teala alîkariya însan daîm dike. Eynî ji bo ku çawa şeytan tiştê xerab dibêje, Xwedê melaîketek jî xuliqandî eynî tiştê qenc di qelbê meriv de dibêje. Ev jî hedîsek e, Tirmizî di vê xisûsa hanekê de heye. Belkî programa me ji ber ku zemanê me nema, em vê hedîsa hanekê ev bêjim ne nebêjim, em ê hema wisa bi ewkî bêjin. Dibê inne li şeytanî lemme bi îbnî Ademe we lil melekî lemme. فأما لمة الشيطان فإعاد بالشر وتكذيب بالحق وأما لمة الملك فإعاد بالخير وتصديق بالحق فمن وجد ذلك فليعلم أنه من الله فليحمد الله ومن وجد الأخرى فليتعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم قرأ ثم قرأ الشيطان يعيدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء Mesele îla axiril aye. Yanî ev tiştê ku min berê gotî ev hedîs min ji vê mana vê hedîsa hanê min ji we re got. Ev hedîs jî erebiya wê ev ev e. Vî şeklê ha Xwedê Teala tewfîqa me we ji a heq û rast re bide û Xwedê Teala me ji şerê şeytana û xeraba biparêze û yanî em yanî yanî em ji mexlûqa netirsin. Em çiqa aciz in, em çiqa bêçare ne, em çiqa feqîr in, temamê mexlûqa weke me ne. Tesîr tev di destê Xwedê Teala de ye. Ji ber wê nakê em yanî di riya Rebbê xwe de bimeşin, li pey Rebbê xwe herin, riya pey riya sunneta pêxemberê xwe herin, li wexta em ketina tengiyê jî em alîkariyê ji Rebbê xwe bixwazin, A, mesele namî namîne. A, wî çaxî Rebbê me jî gotiye fed'ûnî estecîb lekum, ji min dua bikin ez duayê we qebûl bikim, ez hewara we de werim. Vî şeklê hanê me heyata xwe de jî tecrûbe jî kiriye, gelek em ketine tengiyê mezin de, me li Xwedê kiriye hewar, Xwedê Teala di hewara me de hatiye, em ji wa tengiya bi şeklekî en minasib Xwedê me xilas kiriye jî. Ji ber vê em ne bêxweyî ne, em ne muhtacê zalima, şeytana, xeraba û sihirbaza û keşa û û wekî dî ne. Em elhemdullah em yani Rebbekî me heye. Em xwe bavêne bin hifz û hîmaya wî de. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu. Xwedê Teala tewfîqa me we tev de ji a qenc re bide, me şerrê xerab û neqenca muhafaze bike.